Wekî ku hûn jî dizanin ji bi hezarê sala ve ta roja îro dijminê Kurda stratîciya wî, xebata wî ku ji bo yanî gelek hewldan dikirin û gelekî yanî westiyan ku da ku Kurd negên hev ji bo nebin tiştek. Lê gava ku Kurd bigên hev wê bibin tiştek. Em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ku ev danûstendina na bi ser keve û bibe jîwarek yanî bibe waqeek ne ser rûpela tenê û ya baş li cem e ya cihê geşbînê di nav milet de ew peymana Duhok. Peymana Duhok bi rastî cihê rehetiyê ye û cihê geşbînê bo miletê me û ev ser vê bingehê ku ev Lihevkirin bê kirin tişkî baş e û em dibêjin înşellah xêr e û da ku miletê me jî xêrê bibîne û em destxweşiyê li li çi kesê kurd ku du gava gavkê bi alî hevdû bên bi ser yekîtiyê bi bi hezkirina hev de em destxweşiyê li wan dikin. Ev gav gavek ne bes pîroz e, gavek gelekî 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 pîroz e û daxwaza miletê Kurd gişî ye, daxwaza şara Kurd gişî ye. Rewşa îro, rewşa em tê de derbas dibin ne rewşa perçebûnê, rewşa yekîtiyê ye û em hewcedarî vê yekîtiyê bûn. Gelek zûtir bihata lê dîsî jî ne xem e. Îro hat em dibêjin di wextê xwe de hatiye û pirsgirêkên me pir bûne û rewşa me gelekî xerab e. Em hêvî ne ev hevgirtinaya û ev yekîtiyaya gavê nuh bên avêtin û em ji van tengaya û ji van pirsgirêkên xwe kişa xilas bibin û bi hêvî ne paşeroja me bi ruhnî be û xweş be û ev tehda me dî û zora li me hat em giştî ji bîra bikin û miletê me hêjayî hêjayî partiyê me ji bo miletê xwe hinkî pêl berjewendiyê xwe bikin û hinkî li hevdû vegerin. Û li vî miletî binerin, ev milet gelkî te'bî û bi rastî ev deh salê me tiştê me dî, me gelek astengî dîtin, bi hêvî me partiyê me li vî tiştî bidin ber çavê xwe û li rewşa vî miletî binerin. Ji bo xatirê vî miletî piçikekî pêr kesayetî ez ez ya xwe bikin û tişê kesayetî bidin alîkî û li li vî miletî binerin, rewşa vî miletî û ev rewşa em tê de derbas dibin înşeallah wê bê guhertin û rewşek xweştir li pêşiya Rojavayê Kurdistanê.